Birêz Zana careke din tu tu jî bi xêr hatî. Ji beriya 5 rojan de operasyona Tirkiyê dest pê kiriye. Amerîka, helwêsta Amerîka kê rê da Tirkiyê ku vê operasyonê encam bide li ser Rojavayê Kurdistanê? Silav û rêz bo temaşevanê we û bo miletê me gelê Kurdistan hemî. Pêşî lazim e em fekirin Rojhilata Navîn de çi diqewime. Yanî firsetekê hatiye pêşiya Tirka ku Rûsya di şerekî de ye li hemberî Ukrayna di tengasiyekî de ye. Tenê bênekê fire Tirkiye dikare bide wî bo wêkê Tirkiye Vî firsetê bi kar tîne. Yanî vî kartê bi kar tîne ku operasyonekê li Rojavayê Kurdistan bike û Rojavayê Kurdistan dagir bike û demografiya Kurdistana ba Rojhilat xira bike. Bi am eger Amerîka jî izin nede hemahengiyekê li ba Amerîka jî heye. Diyar e. Çi ye ew hemahengî çi ye birêz Zana? Ew tensîq û hemahengî çi ye? Ew heta radeyekî, heta merheleyekî ez bawer im îcaza dane ney bê izna Amerîka û bê izna Rûsya Tirkiye nikare operasyonekê hewayî veke ew korîdora hewayê de operasyonekî çêke. Eger wa nebe Tirkiye nikare daxilê Rojavayê Kurdistanê bibe bey Rûsya û bey Amerîka, ez bawer im bey Îran û bey Iraq jî. Yanî Iraq jî û Îran jî xeberdar in û ez dibêjim hayedar in. Ji bo wê kê tenê kiryarên Tirkiye nîne, kêmasiyên Desthilatiya îdara Rojava jî kêmasiyê wan gelek in, siyaseteke wan ê gelek xirab heye ku ji Rojava bi aqliyetekê kurdî, bi aqliyetekê milî şol nakin ji bo ku Tirkiye Tirkiye bikeve nava başûrê Rojavayê Kurdistan rêya wî vedikin û siyasetekê xelet dimeşînin. Lazim e siyaseta Rojava ji gelê Rojava pêk bê, hemî hêzên Rojava tê de bin û eger wa be wê rêgiriyekê Baş e birêz birêz Zana tu behsa siyaseta şaş ya rêveberiya PYD'ê dikî. Tu wekû siyasetmedarekî Bakurê Kurdistanê ew siyaseta şaş ya ku dihate meşandin çi bû? Dizanî bi salan e PKK destwerdanên parçên dinê dike. Her îdareyekî li Başûrê Kurdistan heye li wir jî dibêjin ew îdare nikare îdare bike lazim e em îdare bikin. Yanî li parçên dinê her û daîm destwerdana dikin. Ew hêzên ku li wir in bi wan bi wan wan qebûl nakin û Desthilatiya wan qebûl nakin. Ji Bakur destwerdanên ku li parçên dinê bibin bo mafê Kurdan nîne, rêya dijminan kolonyalîstan xweş dikin. Çawa di vêga li Rojhilatê Kurdistan jî raperînekî heye, Îran her û daîm Başûrê Kurdistan sûcdar dike û parçên dinê sûcdar dikin. Dixwaze şer bibe wira, dixwaze nakokiya derxe. Nefsê tişt. Zana Tirkiye cidî ye di operasyona xwe de. Dema ku gefan dide Erdogan ev çend çend car in dibêje ne bi tenê êrişên asmanî wê operasyoneke bejayî Berrî dest pê bike wekû serzemîn wê derbasî nava ew bajarên ku dixwaze bibe. Tirkiye cidî ye de di operasyona xwe de? Ez bawer im Tirkiye di vê hewlê xwe de cidî ye. Heta çend mang e haziriya vî weke psîkolojî weke siyaset tê kirin. Tirkiye di nav siyaseta navxweyî de di astengiyekî de ye. Di meselê aborî û meselê hilbijartina de lazim e bêdengiyekî çêke û lazim e rêgiriyekî li bo Kurda bigire. Firsetek e ji bo wan çunku Rûsya û Amerîka li aliyekî ve tenga bûne bo ku hewlên. Daxwaziyên Tirkiye bên necî rê jê re vekin heta merhelekî. Wê firsedê Tirkiye naxwaze paş de bide wê operasyonekî bike. Ev teqîna ku li Teqsîm bû jî egerêke bo wî ne ku Kurdekî kiriye. Ez bawer nakim ku Kurdekî kiribe û û wê êrîşa terorîstî wî dixe eger û dibêje ji Kobanê û ji Efrînê û ji Zanko hatiye. Lazim e Kurd aqliyetêkê wan ê milî çêbe, bi aqliyetêkê milî di nav mala xwe de hêzên xwe çêkin û teklîtiyê xwe li gel Amerîka û li gel dinya pêşveçûyî hinekî Baş e. Birêz Birêz Zana nûçeyeke lezgîn giştiye ber destê min ez ê bixwînim. Careke din ez ê vegerim cem te. Artişa Tirkiyê hêzên Tirkiyê navendên Alaqos û Babesiyê li devera Aliyan li gundewarê Dêrka Rojavayê Kurdistanê armanc dike. Di vê demê de niha nûçeyek lezgîn giştiye ber destê me. Dibêje ku navenda Alaqos û Babesiyê li devera Aliyan ya gundewarê Dêrika Rojavayê Kurdistanê ji aliyê artişa Tirkiyê ji aliyê hêzên Tirkî ve hatiye armanc kirin. Baş e birêz Zana li gorî rojnamegeriya Tirkî ragihandina Kurd Tirkî behsa kîjan bajarên ku Tirkiye dixwaze derbas bibe behsa kîjan bajaran dike? Ez bawer im pêşî behsa tel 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 Rifat dikin. Pêşî operasyona erdê wê ji wir dest pê bike roj li gorî rojnamevan û nûçevanên Tirkiyê. Ez jî wisa texmîn dikim wê ji wê dest pê bikin ciyê ku Amerîka dûr e ji wê dûr e û wê paşî bê Kobanî. Wî derûdorê. Ez wisa texmîn dikim rojnamevanên Tirkiye wisa di agahiya didin. Ez pêşî dîqete lazim e bikişînim tiştekî. Siyasetekê îdara desthilata Rojavayê xelet ku wê siyasetê ji Qendîlê îdarekirina wî lazim e vê şaşiyê bibînin û vegerin di nav mala Kurda de aqliyetekê millî Hêzên millî û bi pêşmergên roj daxilî Kurdistana Rojava bibin, gelê me yê ku penaber bûye li Tirkiye û li Başûrê Kurdistan nîzîkî 300,000 heb gelê me yê Rojava li wir bûye, lazim e ew bêne zivirandin ku demografî neyê guhartin ku destwerdanên Tirkiye lawaz bibin. Lazim e siyasetekê millî hebe, li gel ENKS daniştinekî çêbe û destwerdanên Qendîlê ji PYD û PYNK û bê kişandin. Dawîn pirs, Qesedê dikare li hember Tirkiyeyê berxwedanê bike? Wekî ku Qesedê dibêje Mezlûm Kobanê dîsa tekez dike ku ew ê berevaniyê û berxwedanê bikin. Dizanî di heman demên Efrînê de jî heman tişt gotibû. Dizanî Tirkiye endamê NATO ye, di dinyayê de ordiyekê herî bi quwet ê ku şeşem e li dinyayê yek jî ew e. Bi rêya şer û çekdariyê Kurd nikarin li ber xwe bidin li hemberê Tirkan. Lazim e em siyasetekî aqliyane bêne pêş. Yanî Kurd lazim e siyasetekî aqliyane bêne bîne pêş bi şer û em nikarin bi Tirkiyê re şerekê wa biqewimînin. Eger em Kurd hemî bibin yek jî ne tenê pkk, Kurd hemî bibin yek jî zehmet e. Bo wêkê hêzên dewletên Derva quwetê wan û piştevaniya wan gelekî bo Kurdan muhim e li rêya siyasetê de, ne rêya şerê de. Şer rêyekî hilbijartinekî xirab e bo Kurdan. Şer Kurdistan dagir dike û demografiya Kurdistan xira dike. Be dawîn pirsyar birêz Zana, em dikarin bêjin ku hevpeymaniyek, hevalbandiyek navbera AKB û Erdogan û hin aliyên Kurdî wekû êlên Kurdî, hozên Kurdî, Abdullah Ocalan hebe. Yanî di çaxê Efrînê de jî ez dibêjim hevdîtinekê wan ê li gel Abdullah Ocalan çêbûye. Hemahengiyekê, îtîfaqekê Abdullah Ocalan û AK Partî ya jî dewleta Tirkiye heye. Ema lazim e mirov weka pkk siyasetê nenirxîne. Pkk dema siyasetê dinirxîne, siyaseta Tirkiye dibêje siyaseta AK Partî. Ew xelet e. Siyaseta Tirkiye heye. Yanî Tirkiye dewletêke, hêzêke, siyasetêkê wî yê kûr dewletî heye. AK Partî hikûmat e, ne dewlet e. Belê. Bo wêkê Kurd lazim e dema li siyaset dikin û siyaset nirxînin, li ser hikûmata, ser siyaseta hikûmata nirxandin û xwendinê nekin. Li Gelek ser spas. aqliyeta dewleta Tirkiyê bikin. Belê. Nameya te gihişt. Gelek spas birêz Zana Sazin, nûnerê Hak Partiyê li Herêma Kurdistanê.